Bîneran piştî ev rêketina hatiye encamdan duh li Dîmeşqê di navbera Ehmed Şer'û û Mezlûm Kobanê de. Karvedan hem navxwe hem nêvdewletî hem li Sûriya û bi giştî hatine rojevê karvedan hebûne. Li ser evî babetî mêvanekê min heye rastewxwe dê digel me de be, ew jî Welîd Çolî, şirovekarê siyasî û lêkolînerê Navenda Lêkolînên Stratejî ya Firatê bi awayekê rastewxwe dê digel me de be. Kak Welîd êvar baş, spas gel me de beşdarî. Ji evê rêketinê em dest pê bikin. Aya eger em behs ji vê rêketinê bikin, ev rêketine çi girîngiyeka xwe ji bo Kurdan dê hebe di niha de û di paşerojê de? Roj baş, rêz û silav. Bêguman yanî ev rêkeftin girîngî kwênî dîrokî yanî ne tenê ji Kurdan re ji tevametiyê gelên Sûriyê re yanî wek em dizanin ku di rewşeke gelekî nazik derbas bû demê dawî di taybet şerê ku komkujiyê ku li sahilê Sûrî çêbû û ew yanî dijîtiya gotara dijîtiyê a ku dijî Kurda jî derket bêguman evaya jî yanî me xeterîk mezin di bin xwe de yanî di nav xwe de hiltanî ya din heta hikûmeta Şamê jî ku gavê ku avêt demê dawî yanî Em dizanin ku ew gavana bi alî yanî yek alî derbas dibû. Wek em dizanin civatê ku çêbûn êgê diyaloga a netewî ya a Sûrî ku bê hikûmetê ku li dar dixistin. Yanî bi rastî jî ew ew diyalogek hebûn, ew civakê ku çêdikirin bi temametî yanî ne li gorî xwestekê pêkhatên Sûrî bi temametî û taybet ne li gorî xwesteka Kurd û tevgera Kurd. Ji bo wê Yanî ev giringî hebû ji bo vê yanî ev yanî ev pişaştiyê gog hebûn. Demê derbas bûn serê sê ma. Li aliyê din jî ev şerê gog niha ev serê sê bi heyva li bendava Tişrînê ye û li kêleka wê ev gotara gog ew ê çêdibê. Li Swêda Belê em dê bêyne ser wana Kakê Welîd. Vana giş rawestand yanî. Yanî wek bêjê sivik kir yanî. Temam, em dê paşî beyne ser wan xalan. Em behs ji evê rêketinê bikeyn ku duh li Dîmeşqê hate encamdan. Ev rêketine çima di niha de hate encamdan? Wate di ji nîşkekê ve ev rêketine hate encamdan. Çi bûye ta ev rêketine bête encamdan? Yanî niha ta yanî ew xwe girêdayî rewşa gok Sûriyê de û helwesta navnetewî jî gok hebû. Ev tesîda gok vê dawê di sahil de çêbû ji alîkî de û bandora wê jî ser hemî pêkhatê gok hebû taybet Kurd. Yanî dihat diyarkirin gok wê fewdak li Sûriyê çêbibe û komkujî yanî wek bêjê şerekî berfire wê di hundirê Sûriyê çêbibe. Yanî 14 sal şer û xwînrijandina gok Sûrî çêbû belkî yanî wê zêdeyî wê navaya tiştê gok çêbiba yanî wêrê gok eskerî û ew dijîtiya gok nav pêkhata got çi bi taybet dijîtiya gok ev rewşa gok Şamê de hemberî yanî tawaifê gok hebûn û taybet hemberî yanî bûyerê gok çêbû dawî de ewana yanî helwesta navnetewî zîviran bi rastî bi taybet helwesta Amerîka Yekîtiya Ewropa civaka Erebî mesela rolek Siûdiyê tê de hebû rolek Urdunê tê de hebû Yanî wana bi temametî helwesta wan diyar kir ku êdî nema bi vê rewşa gog heyî. Yanî ev fesailê gog ne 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 munezem, ne mundebit. Ev fesailana gerek çareserî ji wan re bê dîtin yanî. Gerek lêvegerek ji di di ew ê bibe. Di laşê artêşa Sûriyê a pêşerojê di gog çêbibe. Yanî lêvegerek serrast ne li ser asasekî heqîqî, ser asasekî gog hemû Sûrî Di vê artêşê de, di vê hikûmetê de beşdar bibin. Heta yanî lijna destûrî ku bi ser elam bibe û ser kar bibe jî ew lijne jî gerek lijnak heqîqî yanî. Ji bo wê yanî evaya giş bi temametî ev pêwîstî bû yanî pêwîstî ku di vê merhelê de ve merhela nazik yanî evan hêza Baş e, bi boçûna te kak Welî. Temam, yanî ev demeyê gunca ye bi boçûna te. Bû ku ev rêketina hatiye encamdan? Pirs deng nehat xweş. Belê. Em behs ji vê rêketinê bikeyn. Ev dem yê gunca ye ku ev rêketine tê de hatiye encamdan bi taybet ji bo Kurdan. Bêguman yanî yanî ana. Tiştê yanî em li gorî em dişopînin yanî dîroka tevgera Kurd li Sûriyê temametî de yanî ji ji kengî de yî em bêjin tevgera Kurd ji 57 de dest pê kiriye yanî ji wê çaxê heta qonaxa do bi rastî jî yanî desthilatdara Şamê bi hemû rejîmên xwe yanî tu carî Kurd qebûl nedikirin wek yanî wek pêkhatekî resen Di Sûriyê de yanî kokek wînî dîrokî heyî, çandî heyî, li ser xaka xwe jiyan dibe, eva nav temametî nedihatin qebûlkirin. Yanî asta diyalogê ku orta tevgera Kurd û desthilatdara Şamê be, yanî ne tenê behs, beriya behs jî. Baş e. Te behs ji destûrî kir, te behs. Ne zêdeyî saziyê biçûk bûn yanî ser asta saziyê biçûk. Kak Welîd te behs ji destûrî kir, te behs ji hem bo Kurdan jî kir. Ev rêketine xwe ji heşt xalan de dibîne. Aya di destûrê dahatî yê Sûriya de wê Kurd misogeriya xwe, welatîbûna xwe, kurdbûna xwe biselmînin di destûrê nû yê Sûriya de eger bêt û hate danan. Çunke beriya niha hemû bi bi Kurdan ve bi Elewî bi hemûyan bi Ereb dihatine naskirin. Di nava destûrê Sûriya yê kevin de. Bi bûçûna te Kurdbûn dê li wê derê û destûrê wê dê misoger bibe li Sûriyê yan ne? Niha ev xala bi taybet tê de ew ê tînî ziman mafê Kurd û hebûna Kurd. Ev xal bi xwe xalek berfireyî ye. Ne xalek girtî ye. Xalek vekirî ya yanî yek jê destpêkê de wek îtîraf bi mafê Kurd û hebûna Kurd. Lê tefasîlê wêna yanî di hundirê wêna de meselen em ê bêjin destûrê di wê çi tehqîq bike bêguman yanî madam îtîrafek destûrî hebe bêguman wê wê taybetmendîk ji rewşa Kurd re jî hebe. Taybetmendîk di meselê îdarî de, di meselê siyasî de, di meselê eskerî de yanî bêguman evana giş wê yanî komîte ev yek yanî jê yek ji xalan ku komîte jê derkevin a mesela destûrê komîta taybet ji bo mesela destûrê ji bo rewşa Kurd û pêkhata jî ne tenê Kurd tê di sereke de serek yanî ya herî sereke Kurd a herî pêş Kurd û rewşa Kurd û evana yanî bi çi rengî mafê wan destûrê di heq bin. Ana ev mesela maf girêdayî van yanî girêdayî komîta û vedigere tevgera Kurdî ku ana heyî. Yanî partiyên siyasî ne, kutleyên siyasî di di Rojavayê Kurdistanê de ew jî nerînek wan heyî yan westek wan heyî. Ev xal vekirî, ji nîqaşê re, ji diyalogê re vekirî. Baş e, hikûmeta navendî ya Sûriye bi serokatiya Ehmed Şer'h ku ev rêketine hatiye encamdan navbera Ehmed Şer'h û Mezlûm Kobanê. Wekû xwe ev rêketine dê bête cêbicêkirin? Yanî ev rê ev rêkeftin esasen Ehmed Şer'h wek ji ji terefê Van fesaila gişa jî fermiyetek wîna heye. Eger em bêjin fermiyetek wîna fer yanî tune wek serok serokê ser ya jî serokê Sûriyê merhela demkî ye lê fermiyetek wîna heye ji van yanî em bêjin kêmanî ji van fesailê ku hene ev ê pê re tedî tewafuq bûn. Ev ji alîkî de ji aliyê din de jî yanî asta diyalogê Ku ket orta birêz Mezlûm Ebdê û birêz Ehmed Şerê ev eva tecawuza mesela yanî nakokiyê ku hene yanî tedî ê ke bêjin meselen di saziya de ew navkokiyê ku di saziya tecawuza wan a gişan. Ji bo wê jî yanî hêvî tê de heyî bi rastî ku yanî çimkî piştgirtîk navnetewî û herêmî jî heye vê meselê de ji bo wilo jî em dibêjin hêvî tê de heyî ku Yanî zû pêk bê û eger em bêjin ew mudak jor tehdîd jî kirine bi kêmanî ji neh meha heya salekê ez bûm ez dibêm wê pêk bê yanî wê fetra hene. Te behsa piştgirî kir. Helbet piştgiriyên nêvdewletî jî hebûne, piştgiriyên bi taybet yên Amerîka wek welatekê zilhêzê cîhanê piştgirî ya Kurdan kiriye beriya niha û piştgiriya vê rêketinê jî kiriye ji bo ku rêketineka wisa di navbera hem Sûriye hem jî aliyê Kurdan bête encamdar. Aya ev yeke dê çiqas serketî be ev rêketine? Yanî bêguman yanî mesela mesela biryara Emrîkî û biryara Ewropî di vê bûyera Sûrî bi temametî de yanî piştî hilweşandina Beşar el Esed û rejîma Esed yanî em dibînin ku muadela yanî mesela Sûriyê bi temametî hat zîvirandin. Yanî berê em dizanin mesela Sûriyê destê sê dewletên sereke yanî ê herêmî bûn yanî zêdeyî wê Rûsya tê de bû, Îran tê de bû Tirkiye bêtir bandora xwe tê dilîst. Yanî ana ew piştî hilweşandina Esed ev muadele bi temametî hat zîvirandin. Yanî bandorek rasterast yek Emrîkî û Ewropî bandorek wê gelekî xurt û em ji bîr nekin rola Erebî jî yanî Urdunê, Siûdiyeyê, mesela Îmaratê evana bi temametî bandorek wan yanî zêdeyî merhela berî hilweşandina Esed tê çêbûyê û lewazbûnek di rola vanê din vê berê tê xurt û lewazbûnek tê diyar dike ji bo wê jî em dibêjin yanî demana tê got hene bi rastî jî ev dewlet yanî ciddiyetek wan heye di mesela got yanî her du teref yanî rêveberiya xweser û şam bo bigihîşin serîkê hevdû rê. Û ne ji niha dikar li ser. Kak Welîd, pirsê min gelek in lê demê me kêm e ku em zêdetir munaqeşê li ser vê yekê bikin. Lê di nava ewan heşt xalan de ew ê rêketinê de tiştekê bala min kişand li ser vê çendê. Ehmed Şerih di nava deqê wê nivêsînê de xwe wekû Serokê Sûriyaya Erebî nasandiye. Ev nabe cihê pirsyarê bibû çûna te. Ev tiştekî asayî ye yan ne? Yan ji bo we jî bûye cihê pirsyarê? Zan çawa ew li gor resmiyetê derin. Yanî hîna jî di resmiyeta navnetewî de Sûriyê tê naskirin bi yanî Cemhûriya Erebî ya Sûrî wilo tê naskirin û ew jî heta niha tiştekî destûrî nehatî danîn. Lê tiştê heyî got di medmûn de tiştê ku birêz Mezlûm got di medmûn de li ser imze kirî yanî niha di Yanî bûbû çûna te eger bi kurtî bersivan bidey asayî bû. Di naver Belê. Asayî li gorî li gorî li gorî pîvanên navnetewî asayî lê di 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 naverokê ez dixwazim pê nabêjim emzeya birêz Mezlûm li ser Cemhûriyeta Erebî nehatî kirin ser dewla Sûrî hatî kirin. Baş e. Yanî ewî di medmûn de Belê. Spas. Gelek spas bo Welî Çolî şirovekarê siyasî û lêkolerê Navenda Lêkolînên Stratîjiya Firatê rastewxwe li Qamişlo tu mêvanê Kursat News bûy. Gelek spas. Bo zalalkirin û zanîna ewan evî babetê girîng di vê rojê de. Gelek spas.